Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşavanê hêja em carek din jî bi xêr hatina we dikin. Avaya xeleka di duayê ji çîroka Pêxemberê Xwedê Îbrahîm aleyhissalatu vesselam. Gelî zaroka em giyabûn gava wexta ku Îbrahîm aleyhissalatu vesselam bi selamet ji nav agir derket Newloyê û çû îca ji bo Rebbê xwe bigere subhanehu ve teala ji bo Rebbê xwe nas bike. Seyîdna Îbrahîm ji xwe êvarî wilo rûniştibû dinya şev bû rabû stêrkek dîdî wilo dibiriqîne û xweşik e got welle belkî eva ya Rebbê min e. Rabû piştî hinkî dî dûr çû û winda bû nema xuya kir got na welle got eva ya me'atû ne Rebbê min e. Li alîkî dinarî rabû heyv dît. Dî heyv wilo mezin e û spî ye û rihniyê di got welle xuyayê eva ya Rebbê min e. Rabû dinya bû sibeh û rihnî derket heyv jî winda bû. Heyv jî nema xuya kir çû ava. Rabû got welle me'atû eva ya jî ne Rebbê min e. Piştî hinkî nerî rabû rok dît. Dî rok derketiye û ruhnî daye dinyayê gişî. Got wela xuyayê eva ya Rebbê min e, eva ya mestir e. Rabû wela dinya bû êvar, me dî rok jî çû ava, rok jî winda bû dîs dinya bû şevreş. Got mana tu eva ya jî ne Rebbê min e. Got ya Rebbî tu min hîdayet bike ji bona ku ez te nas bikim. Rebbê min subhanehu we teala xurt e ji wilo mestir e. Winda nabe, kes nikare zorayî bibe, bi qewet e û bi hêz e. Ne wek baz teyrkayê winda dibe û nema xuya dike. Rabû Xwedê Teala dilê Seyîdna Îbrahîm înşîrah kir û ew hîdayet kir. Û merîfeta Xwedê Teala nas kir. Rebbê me Subhanehu we Teala ew kir pêxemberê xwe û ew kir xelîlê xwe, dostê xwe. Û Xwedê Teala emir dayê bi rîsaletê ji bo îca rîsaleta Îslamê bi xweşkayî bela bike. Seyîdna Îbrahîm ket nav miletê xwe dîsa li wa vegeriya, dîsa şîret li wa kirin, nesîhet li war kirin. Got ev kevrana hûn çima îbadeta wa dikin? Va min Xwedê Teala nas kiriye ka ez we jî hîdayet bikim, ez Rebbê we Subhanehu we Teala şanî we bidim, êg dinya xuliqandiye, êg çav û dev dane we, êg hûn hîdayet kirine, rizqê we ji we re dişîne. Dev ji va kevra berdin, ev kevrana ti fêdê û menfîetê li we nakin, ti te'dê nikarin ser we hilînin, nikarin fêdakê li xwe bikin, wê çilo fêdê li we bikin? Rabû xelkê ji xwe re behs kir û di nav nav de qal kirin ku va yek derketiye ji nav me de dibê ez pêxember im û va şîreta va tişta li me dike. Rabû ilim giya cem melikê gund. İlim giya cem melik. Melik yekî xurt bû, yekî zalim bû. Xelk giş jê tirsiyan û hesab jêr dikirin û jêr diçûn sicûdê û jêr îbadet dikirin. Hingî zalim bû, hingî te'de li xelkê dikir. Rabû got ka bişînin dû Îbrahîm ez cê pirsim bê çi mesela wî. Walla şandin dû Seyîdna Îbrahîm. Seyîdna Îbrahîm hat derbas bû cem melek jê netirsiya serî bilind bû. Jêr got got ya Îbrahîm got te îbadeta kê dike? Got ez îbadeta Xwedê Teala dikim. Got yanî te îbadeta min nake? Got na. Got Xwedê Teala kî ye? Got Xwedê Teala Rebbê min e û Rebbê te ye. Ellezî yuhyî we yumît. Got Xwedê Teala êk me sax dike û me dimirîne. Ê got ez jî karim xelkê sax bikim û bimirînim. Ê got çawa dikare? Rabû ê melik gazî însankî kir, rabû ew kuşt. Gazî yekî din jî kir. Got va ya jî di hepsê de bû, va zî berdim, va min ew berda serbest in. Got va min jî min yek kuşt, va min yek sax kir. Rabû Seyîdna Îbrahîm xwest îca hicetek xurttir jêr derxe. Got xuyayî eva ya yanî xebîs e û dahiye ye. Rabû jêr got çi? Xwest wî biheyirîne. Seyîdna Îbrahîm jêr got, got Rebbê min Subhanehu we Teala got rokê ji alî rohelatê derdixe. Ji alî şerqê de got heger tu karibe tu jî tirokê ji aliyê rojava dirx, ji aliyê xerb dirx. Rabû ew melik ma heyirî û li ber xwe ket û ti bersiv nedî ji cewaba Seydina Îbrahîm û derket û li ser şaşiyeyê û xelkê jî nas kir ev mesele. Seydina Îbrahîm derket çû berê xwe da. Berê xwe da bavê xwe dîsa şîret lê kirin jêr got ya ebetî la te'budu şeytan ya ebetî lîme te'budu ma la yesme'u we la yubsir ya ya bavê min çima te îbadeta va tiştê dike dengê wa dengê te narowa êk te nabînin nikarin tifê dê li te bikin te'dê li te bikin. Heger te îbadeta va tişta bike tê vê dost û hevalê şeytan rabû bavî pê dixeyîdî bi ser dirabû û ew aciz kir jêr got dev ji biqer got ez bi a te nakim ez ti carî nayêm ser a te. Rabû Seydina Îbrahîm însanekî bêhnayî fire bû ji bavê xwe aciz nebû jêr dua kirin jêr got selamun eleyk seestexfiru leke rabbî got silav li te bin ez ê dua bikim Xwedê Teala te hîdayet bike û te efû û mexfîret bike. Em ê li vê de bisekinin, em ê binerin bê kayê Seyîdna Îbrahîm wê ya çawa bike. Seyîdna Îbrahîm xwest ku ji gundê xwe derkeve, xwest ku here bajarekî di lê îbadeta Xwedê bike. Got ez ji nav va zalima û va kafira derkevim. Em ê bisekinin, em ê di xelekek din de çîroka xwe berdewam bikin. Bes em ê berî em xelas bikin, em ê ji xwe re ibreta ji çîroka îro nas bikin. Divê daî mere aqilê xwe bişuxulîne û mere bifikire. Mere çi hat ji me re gotin divê mere bi a xelkê neke. Divê mere behs bike û bigere bê ka ev tişt rast e ya ne rast e. Çilo Seyîdna Îbrahîm li Rebbê xwe geriya heya Rebbê xwe nas kir ne wilo ye. Û divê însanê misilman jî divê daîm xurt be. Divê ji zalima netirse. Me çawa Seyîdna Îbrahîm li pêş melik sekinî û zorayî bir bi hicetê û bi aqil. Ne wilo ye. Divê mere jî daîm bifikire û mere ji xwe re bixwîne ji bo ilmê me hebe, ji bo însanê cahil zora me nebin. Ne wilo ye. Seyîdna Îbrahîm jî çawa di nav miletê xwe de dest bi dawa xwe kir, bavê xwe, ji ê nêzîkî xwe, ji ehlê xwe, ji eşîreta xwe. Xwedê Teala dibê we enzir eşîretekel eqrebîn. Divê mere daîm ji ehlê mala xwe û ehlê dora xwe mere şîreta wa bike, mere nesîheta wa bike. Ne wilo ye. Em gelkî spasiya we dikin zarokê min î delal û em spasiya temaşevana jî dikin û bimînin li hêviya me li xelika dawî a sisiya. Weselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.